Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Tebaxê 2025 în li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ji fermandarên HPG'ê Îrfan Cûdî qala fermandarê pêşeng Nûredîn Sofî kir. Îrfan Cûdî dibêje em deyndarê hevalên xwe yên şehîd in. Yê ku dikeve ser milê me ev e ku wek hevalê Sofî li ser riya şehîdan bimeşin û tekoşîna wan bi serketinê tacîdar bikin. Rastî jî hevalê Sofî û gelek şehîdên me rêya hevalê Egîd da xwe îspat kir. Her şehadeta hevalê me gelê me xweyî derketina wî Me tevayan de jî hestekî daha xurt çêdike û girêdayîna me gel û tekoşînê daha zêdetir jî xurt dike yani. Yani min bi xwe destpêkê hevalê Sofî hîn welê fizîkî nedîtina wî ra behsa hevalê Sofî hatiye kirin min welê nas kiriye yani. Piştê 2000 şûnda îmkanê me çêbû yani wisa firset firsetê rêxistinê artıq me ra çêkir me Hevra kar da meşandin. Yanî hevalê Sofî fermandarê saha navîn bû, fermandarê me bû. Yanî cî wî dihat mesela dibû şervanê nû, ciyekî dihat dibû leşkerekî. Wextekî jî pêwîst dikir ciyê xwe de jî rastî wek fermandarekî mesela welê xwe beşdar dikir. Mesela hevalê Sofî warê îdeolojiya Apocîtî de, fikra Rêber Apo de Xweda astekî çêkirîbû û prensîbê wî girtîbû, şexsiyeta xwe re yek kirîbû, welê jiyan dikir, rast re rast digot, şaş re jî digot şaş e. Hemû qedemê partî de mesela erk kir, fermandarî kir, görev girt. Em hetan dawî em xwe deyndarê van şehîdan dibînin. Ji bo ew bîranînê wan birina encamê Me ji bo xwe xeta serkeftinê belî kiriye. Heta dilopekî xwîn leşê me de hebe, em ê ti îdia xwe na ewê re dev ji ber nedin yani. HRE'yê nasnameya şehîdekî eşkere kir. Hêzên Rizgariya Efrînê, HRE, bi daxuyaniyekê nasnameya şehîd Rizgar Aqîbe eşkere kir û got, Hevrê Rizgar Aqîbê, Muhammed Esiyad Talîb di 25 ê Tebaxa 2025 an de dema li ser erka xwe bû şehîd bû. Hevrê Rizgar Aqîbe li warê berxwedanê di hembêza Çiyayê Kurmênc de li gundê Aqîbê yê girêdayî bajarê Şêrawa di sala 2000 î de ji dayik bûye. Malbata Hevrê Rizgar ji salên destpêkê ve rêxistina Tevgera Azadiya Kurd nas dike û tevlî xebatên rêxistinî dibe. Piştî ku bajarê Efrînê rastî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk hat û çeteyên wê gelê me di bin her cûre qirkirinê re derbas kir û bi darê zorê koçber kirin, Hevrê Rizgar di sala 2019 an de tevlî nava refên Rizgariya Efrînê bû. Hevrê Rizgar di gelek xebatên girîng û stratejîk de ciyê xwe girt û di eniya herî pêş de tekoşîn kir. Hevrê Rizgar ji roja tevlîbûna xwe heya roja şehadeta xwe her tim ji bona azadî û serfiraziya welatê xwe û ji bo gelê Efrînê bi serbilindî vegerin ser axa xwe bi hemû hêz û kelecana xwe têkoşîn kir. Herê ji malbata Rizgar Aqîbe gelê Efrînê û tevahiya gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîd wiha eşkere kir, Muhammed Esad Taleb bi nasnav Rizgar Aqîbe. Dayik û bav Emîne Esed di 25 ê Tebaxa 2025 an de şehîd bû. Bi boneya yekê Îlonê Roja Aştiya Cîhanê wê li dehan bajarên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê çalakî bên lidarxistin. Çalakî wê bi dirûşma Ji bo civaka demokratîk tu jî bibe dengê aştiyê pêk werin. Dem û cihên çalakiyan jî bi vî rengî ne. Li Xarpêtê 31 ê Tebaxê derbarê Roja Aştiyê ya Cîhanê wê daxuyanî bê dayîn. Bi heman daxwazê 31 ê Tebaxê li Stenbolê saet çardehan li qada Rihtim a Kadiköyê mîtîng bê lidarxistin. Xelkê Wanê yekê Îlonê saet bîstan ji çerxerêya Hal a Zebzeyan heta Parka Mûsa Anter wê bimeşin. Bi heman armancê saet hevdan li pêşiya Galeriya Hunerê ya Riya Armûşê jî çalakî bê lidarxistin. Li Amedê jî saet 17 û nîvan ji kêleka girtîgehê heta AZC Plaza meş heye. Di yekê Îlonê de li Edeneyê jî saet heyştan ji Parka Înönü heta Parka Atatürkê meş tê lidarxistin. Heman rojê li Mersînê jî saet 19 û nîvan li Parka Aştiyê ya li navçeya Akdenîzê şahî heye. Xelkê Batmanê jî yekê Îlonê saet 19 û nîvan ji Kolana Diyarbekir heta Parka Yilmaz Güney wê bimeşin. Bi heman armancê li Semsûrê jî meş û daxuyanî hene. Li Îdir û Erzurumê jî wê yekê Îlonê daxuyanî bên dayîn. Di yekê Îlonê de xelkê Mêrdînê wê ji ber peta ta Artuklu heta Parka Karayollarî bimeşin. Dîse di yekê Îlonê de li Çewlik û Dêrsimê jî meş û daxuyanî hene. Li Sêrtê jî yekê Îlonê meş, daxuyanî û kursiya serbest heye. Di yekê Îlonê de li Colemêrgê jî wê saet hejdehan meş û daxuyanî hebe. Şirnexê jî yekê Îlonê saet nozdehan wê ji ber avahiya KESK'ê heta Qada Cumhuriyetê bimeşin. Bi heman armancê li Dîlokê jî saet hevdeh û nîvan yekê Îlonê ji Parka Yeşîlsu heta Parka Kirkayak meş hebe. Banga yekê Îlonê, Ji bo daxwaza demokrasiyê em li Kadîköyê benda we ne. Îsal çalakiyên bi boneya yekê Îlonê Roja Aştiyê ya Cîhanê dê li gelek bajaran bên lidarxistin. Bi boneya yekê Îlonê dê li Stenbolê jî bi dirûşmeya Ji bo civaka demokratîk deng bide aştiyê mîtîng were lidarxistin. Endama Meclîsa dem Partî ya Stenbolê Çetîn Yildiz têkildarî amadekariyên mîtîngê agahî da. Yildiz got, Ji ber ku banga Birêz Ocalan a di 27 Sibatê de dikare ji bo aştiya Rojhilata Navîn û cîhanê bibe modelek. Piştre pkk kongreya xwe li dar xist û xwe fesîhkirina xwe ragihand. Ev yek îradeyeke cidî ya ji bo aştiyê nîşan dide. Yildiz anî ziman ku gelek xebat ji bo mîtîngê kirine û wiha pê de çû. Em li hemû qadan dibînin ku daxwazên civakî yên ji bo aştî û civaka demokratîk hene. Bi munasebeta yekê Îlonê li gelek navçeyên Stenbolê şahî panel hatin lidarxistin. Di yekê Îlonê de ji bo pêvajo bi awayekî xurt bidome, rêzdar Ocalan û hemû girtiyên siyasî bên berdan. Gavên hewce yên ji bo demokratîkbûyîna Tirkiyeyê bên avêtin em ê biqîrin. Yildiz diyar kir ku li benda tevlîbûneke xurt in û axaftina xwe wiha bi dawî kir, Divê her kes bi awayekî çalak beşdarî pêvajoyê bibe. Em ê di 31 Tebaxê de mîtînga xwe li dar bixin û li benda tevlîbûna her kesî ne. Mîtîng dê di 31 Tebaxê saet di çardehan de bi pêşengê Hêzên Ked, Aştî û Demokrasiya Stenbolê li qada Rihtimê were lidarxistin. Konferansa Niştimanî ya Ciwanên Rojava li Ewropayê tê lidarxistin. Li gorî agahiyên ku endamê Komîteya Amadekar a Konferansa Niştimanî ya Ciwanên Rojava li Ewropa û Berpirsyarê Giştî yê Însiyatîfa Vejînê Ehmed El Hesen ajansa ANHA'yê re axivî û got, Sibê bîstê Tebaxê Konferansa Niştimanî ya Ciwanên Rojavayê Kurdistanê li Ewropa bi beşdariya 130 ciwanî û jinên ciwan ên li bajarên Almanya tê lidarxistin. Di konferansê de her beşek ji beşên ciwanan li gorî pisporiya wan kargehekê li dar dixe. Wan projeyan jî di demên pêş de li Rojavayê Kurdistanê pêk bînin. Konferans ji aliyê Însiyatîfa Vejîn a ku ji 2020 an ji hêla kesayetên Kurd ji Kurdistanî û derveyê welêt hatiye avakirin bê lidarxistin. Dadgeha Îranê du sal cezayê girtîgehê li Îlham Munferîdî birî. Li gorî malpêra dengê binçavkiriyên Kurd û Îranê, Dadgeha Merîwanê du sal cezayê girtîgehê li jina bi navê Îlham Nadirî Munferîdî 32 salî ya nişteciha bajarê Merîwanê biriye. Hate gotin ku endama cezayê jî tenê ji ber parvekirinên medya civakî ya li ser şerê di navbera Îsraîl û Îranê de bû. Hêjayî gotinê ye di dema şerê di navbera Îsraîl û Îranê de ji ber ku Îlham Nadirî li ser medya civakî parvekirin kiribû, ketibû ber lêpirsîna îstîxbarata Îranê û piştre bi awayekî demkî hatibû berdan. Armanc tinekirina hişê civakê ye. Newala Qeseba tê tinekirin. Newala Qeseba li cihekî nêzî navenda bajarê Sêrtê ye û gelek cenazeyên ji salên 1915 û salên nodî lê ne. Niha jî qeyûmê xespkar Newala Qeseba careke din pêşkêşî avadaniyê kiriye û vîlla, nexweşxane û wargehê keçikan lê çêkirine. Sekreterê Odeya Endezyar û Mîmaran TMMOB a Sêrtê Firat Şîmşek got, Li herêmê polîtîkayeke cidî ya tinekirina hişê civakê tê meşandin. Qeyûmê xespkar têkildarî qadên avadaniyê bêyî saziyên bajêr tevgeriyaye. Ev jî zirarê dide berjewendiyên civakê. Firat Şîmşek got ku qeyûmê xespkar yê Şaredariya Sêrtê Newala Qesaba ku weke cihê gorên komî tê naskirin pêşkêşî avadaniyê kiriye. Dixwazin li Newala Xesaba avaniyên ji pênc heta bi heşt qatî bilind ava bikin. Firat Şimşek destnîşan kir ku Newala Xesaba qadeke welê ye ku piştî qirkirina Ermaniyan ya 1915 an gelek Ermenî bi rengekî komî lê hatine veşartin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê yên piştî şerê salên 1980 ku şehîd bûn û sivîlên di kuştinên kiryar ne diyar de hatine şehîdkirin bi rengekî komî li wir hatine veşartin. Di 22 Nîsana 1989 de cara yekê Newal hate kolan û di nava çend saetan de hestiyê heşt kesan hat dîtin. Karê kolandinê heman rojê bi fermana walîtiyê hat rawestandin. Îhada Sêrtê li dij derket û daxuyanî da. Lê walî û desthilatdarî di kiryarên xwe de israr dike. Firat Şimşek herî dawî got, Li Newala Qeseba şaştiyên mezin dikin. Bi çêkirina avaniya hem gorên komî winda dikin hem jî hişê civakê tune dikin. Eger avaniyan çêbikin dora bajarê Sêrtê ji çar aliyan ve vala ye. Lê ew bi israr Newala Qeseba dikin armanc. Di vê çarçoveyê de em amadekariyê dikin ku li dijî biryarê û bi taybetî di pêvajoya aştiyê de rê li ber vê kiryara qirêj bigirin. Em dixwazin Newala Qeseba bibe cihekî ji hişê civakê. Balafirên Îsraîlê teqez kir, du leşkerên Lubnanê hatin kuştin. Balafira Îsraîlê qeza kir, du leşkerên Lubnanê hatin kuştin. Li başûrê Lubnanê balafireke bê mirov a Îsraîlê ket. Di encamê de du leşkerên Lubnanê hatin kuştin û du jî birîndar bûn. Artêşa Îsraîlê derbarê mijarê de daxuyaniyek weşand û ji ber bûyerê mixabiniya xwe nîşan da. Artêşê daxuyaniyê de got ku dema balafirê li tesîseke leşkerî ya Hîzbullahê dida pirsgirêk derket. Di encamê de teqemeniyeke wê li şûna ku biteqe li erdê ket û li leşkerên Lubnanê xist. Artêşê da zanîn ku di derbarê bûyerê de lêkolînê bidin destpêkirin. Hate îdiakirin ku di êrişa hewayî ya Îsraîlê de Serokwezîrê Hûsî hatiye kuştin. Televîzyona Al Jumhurî ya ku navenda wê li Adenê ye ragihand ku El Rihavî dema li taxa Beyt Baws ya Sana bû, bû armanca êrişa balafirên Îsraîlê. Rojnameya Aden Al gihand jî ragihand ku di encama vê êrişê de gelek kesên din jî mirine. Artêşa Îsraîlê piştrast kir ku li Sanayê li navendeke leşkerî ya rejîma Hûsî xistine. Çavkaniyên herêmî ragihandin di armanca êrişê de civîneke paya bilind hebû. Lîder û wezîrên Hûsî di civînê de bûn. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Yaov Gallant jî got, Operasyon bi erêniya Serokwezîr Benyamîn Netanyahu hate kirin. Di encama êrişê de Wezîrê Parastinê yê Hûsî û Serokê Fermandariya Giştî jî di nav de gelek payebilind hatine kuştin. Lê belê lîderê Hûsî Abdulmelîk El Hûsî di dema êrişê de ne li herêmê bû. Kalas, Ji bo çareseriya bi Îranê re sî rojên me hene. Wezîrê Karên Derve yê Yekîtiya Ewropayê Kaya Kallas li Kopenhagê beriya civîna Yekîtiya Ewropayê axifî û got, Ji bo peydakirina çareseriyeke dîplomatîk a krîza nukleerî ya Îranê sî rojên welatên Rojavayê hene. Em derbasî qonaxeke nû ya ji sî rojan dibin. Divê em vê demê ji bo peydakirina çareseriya dîplomatîk bi kar bînin. Fransa, Elmanya û Îngilîstanê pêncşemê nameyek ji Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî re şandin û diyar kirin ku Îranê sozên di çarçoveya Peymana Nukleerî ya 2015 an bi rengekî cidî binpê kiriye. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.